Ez kêf dikim bi destên xwe. Hemû dîkanê diwan, zonê lambê diwan. Mesela van tiştî ku difiroşin, rengê diwan. Ka pismam. Ka pismam vê qehwe ne? Qehwe ew ê. Xweş e. Ha, qehwe Ew lêxe lêxe. Oo. Spas. Xelkê ku derê? Kerkûkê? Ew zor bû, ew gelek e. Ka? Ewil car ez vê qehwe şîrîn dibînim. Bi xwe tehl e. Gerek qehwe tehl be, bê şekir be. Na ew bi şekir e. Na. Ha. Toma keyharî Ev ya Kerkûkê ye. Gelek xweş e. Destê te sax be. Gelek bû. Gelek bû. Çend sal in vî karî dikî? 45 sal e. Navê te bi xêr? Fehmî. Kekê Fehmî xelkê Kerkûkê ye. 45 sal in vî karî dikî. Xweş e ev kara. Em her du jî ji qehwê pir hez dikin. Tu bi xwe qehwê zor dixwî? Vedixwî? Rojê çend fîncana vedixwî? Bêhniya nêvaran nîmroan. Sê caran yanî. Bangî bi xweş e. 45 salan qehwe difroşe. Ê tu wê li ku çê dikî? Li mal? Li mal çê dikim û Li mal çê. Ê bal. Yani ew germ dimîne. Germ. Ew ew jî germ dike. Germ dihêle. Ha, okey. Weke turmus e. Ha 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 baş. Weke termûs e germ dihêle. Agir li navê kî? Oo, agir di nav de ye. Agir. Erê, o komir komir di nav de ye. Erê, erê. Kömür. Kalus li navê kî? Fehm komir. Fehm. Ew xwe germ. Xelk zor vedixwe. Xweş bû. Destê te sax be. Gelek xweş Ewe ewe dişkînin çi dikin? Zor zor spas. Dest xweş. Dengekî xweş dihat ji derve. Tu lê didî? Ew bi xwe mamoste ye. Mamoste ye. Bûka çiyayê kurmince çîçeka bibîn delal û nazik û gênce Efrîn e Efrîn. Belê temaşevanên hêja ez û Bangîn Efrînî Hikmet Cemîl ku Hikmet Cemîl navekî nas kiriye pêwîst nake zêde bidim naskirin. Em îro li Hewlêrê geriyan hewayekî xweşî hebû li Qeyserî geriyan çûne qeleyê Bangîn Rastî ev qel'a ev qel'a gelek tiştên xweş anîn bîra min. Lê min hez kir piştî ku vê gera nava Hewlêrê li qeleyê em werin li vê kafeteryayê danişin. Min hez kir li vê kafeteryayê be. Atmosfera vê jî weke kafeteryayên Heleb û Şamê ne Bangîn. Erê min bi xwe bin ê min ez negihiştim wê merhelê. Yanê ez gelek biçûk derketim. Lê ema min ev der bi xwe ev der li derve jî hebûn yanê meselen ne li hundirê xwaringeha yan jî kafeterya li derve ji cihê Cihêt kevnar hebûn yanê Heleb zaten merûf e. Xweş bû Qeyseriya vir. Cêr dibêjin Qeyserî. Ev sûk dil bixwîn tu zanî eva tiştek anî bîra min. Wexta ku ez bi zarok bûm mişkilê min jî gelek hebûn. Ez gelek erê erê teşxelcî eşqiya bûm. Ez ji mal derdiketim mala me jî dûr bû. Ev meselen derê Tsûkê yan senterê. Îja ez dihatim ev jî qelea Heleb hebû jî tê biriya te. Li derdorê wê em diçûn ji xwe re me ji xwe re mişkila çêdikir derdikir. Qelea vir jî em çûnê 5000 sal Rast e. Zaten min ew min kelê Hewlêrê dî ya Helebê jî hate bîriya min. Ez bawer im tu jî tu gelek lê Min jî Heleb ji bo min bajarekî gelekî min gelek sal lê derbas kirin bajarek xweş bû. Rast e. Bangîn 1973 te dest bi karê hunerê kir. Yanî em li ser hev bihesibînin dike nêzîkî 44, 45 sal, 46 sal. Belê. Emreke ne? Belê. Kê kê tu bi xwe ji Efrînê yî? Kê ev rêya nîşanî te da? Kê ev rê li pêşiya te vekir? Dil bi xwîn ez gelek piçûk bûm wê wextê. Yekî hat guhdarî dengê min kir di hundirê malê, muhamî kî navû navî wî Mehmûd Ne'san, Nûrî Ne'san tiştekî wa bû. Êca ew çû xeber da mamoste Selah Resûl. Selah Resûl. Selah Resûl hebû. Êca di wê demê de Selah Resûl deng dabû. Meşhûr bû wê demê. Erê, mamostekî baş bû yanî di wê demê de hinek stayleke wî bi taybet hebû. Û berî wê wextê hefleke amade dikirin li sînema Sûriye di 73 de. Li Heleb. Erê. Êca min birin ba Selah Resûl tê biriya min di Qebûkî de, li Cemîliyê bû, li ku derê bû ez nayê biriya min ba xeyatekî. Selah Resûl guhdarî dengê min kir. Got temam ez perwerde dikim. Tu biçûk bûyî? Erê. Ne hewcî na ez emrê xwe ji te re bêjim. Behsa emir nekin. Min got 45 sal lê yek Dil bixwîn qut bike tamam. Wê bêje bangê Dil bixwîn qut bike. Emrê te derdora 45 salan. Erê erê bêje tiştekî wisa ye yanî. Rebû Selah Resûl min perwerde kir ser du sê strana û ez derketim û ji wê rojê de ev mesele kete xwîna min. Yanê me got temam ez ê berdewam bikim. De îca hîn demê di wê ê pêş hene. Piştî ku ez gihiştime merhela meselen 14 15 salî êca şandiyê di me yê di xwendevana yê ku di zankoyê de dixwendin her fetrakê dihatin ba min û mêjê min dişuştin. Berzanî, mavê Kurda, Şoreşa Kurdistan, Hepsiyê di me di hundirê hepsê rejîma Esed wê demê Hafiz Esed bû. Mavê Kurda ev e cografyeke Kurdistanî ye tiştê duha mêjê min dişuştin. Yanî min mêjê min dikirine xalekê netewî. Tu derbasî nava stranên siyasî bûyî? Sala 1978 min alboma yekem çêkir û ez gelek biçûk bûm. Bes hindî dîsa got çend salî. Em nabêjin. Baş e. Bangî zinara erebî te çêkir. Bes ez ji te re bêjim ev zinara erebî. Zinara erebî gelekî deng da. Tu bêhtir bi zinara erebî meşhûr bûyî, hatî naskirin. Tê bîra min wezîra rewşenbîriya Sûriyê Necah El Attar bû jî behsa te kir. Saeta wê xweş be. Hikûmeta Sûriyê qerar bi biryarek derxist. Hukmê edamê li te birîn ez dibêjim. Eger ne Necah El Attar ba ez ev qas meşhûr nedibûm. Ji ber wê biryarê ku dayiye. Piştî ew biryar zaten hukmê îdam derket. Û tu êdî pişt re çûyî derve? Na. Çûyî Ewropa? Sala 80 ez derketim çûm. 80 de çûyî Ewropa? 84 min zinara erebî çêkir bes ew navaroka zinara erebî min sala 1979 min gotibû ez hîn li Helebê bûm. Ji ber wê dest pê kirin li pey min muxaberatê Sûrî. Îca diya min gote bavê min êdî venî derxîn ji vir wê bibe bela li ser serê me. Êdî yanî hindî ku min perwerde kir li ser netewa Kurdî û doza Kurdistanî îca ez nema nema disekirim. Yanî hîç min xema muxaberata nexwaribû wela wê min têxine hepsa nizam çi yanî ne min xema we nedixwar ne dihat yanî biriya min. Hema min digot ez berdewam bikim ez bûme weke bombek û her her deqekê wê biteqê û teqandina wê wê zirarê bigihê malbata min û hevalên ku li derdorên min. Û tu neçar bûyî derkevî derveyî Almanyayê ji ber ku demeke kin de Bangîn, wê demê kesekî nizanibû navê te Bangîn e, Hikmet Cemîl dihat naskirin. Çavên xêr nav xêrê de bî. Wela ez ê kapê çîno vexim. Ez ê jî min îro çayî venexwarî ez ê çay vexwim. Çay sivik ba ha çayê giran neke. Erê erê aman bila sivik be. Bangîn di temenekî biçûk de bi rastî tu gelekî hatî naskirin bi wan stranên xwe yên siyasî bêhtir. Kê helbest ji te re dinivîsandin, te ji ku dianî? Zaten di destpêka min de ez gerek e ez spasiya sê çar kesa bikim ji helbestvan û muzîkvan mesela ewelen mamoste Selah Resûl bavê Şêro Mennan Şêro Mennanek me heye dest Li Efrînê ye? Erê erê dabeşkirina muzîkê çêdike bi xwe niha li Dubeyê ye bavê wî Ez şagirtê wî bûm. Navê wî Mennan bû. Ez jiyaneke dirêj bo wî dixwazim. Helbestvan Perîşan, helbestvan Mehmûd Berazî. Evna hemî kesên ê ku riheke netewî di hundirê wan de hebû û ewna bandorê wan li ser min tabê gelek bû û teqrîben ewna min perwerde kirin ku ez bibime projeke hunerî. Tê bîra min meselen em wê demê Li Sûriyê bûn, li Rojavayê Kurdistanê bûn, li Heleb, li Kobanê deng dida. Digot wê demê kasêt bûn yanî ev CD tune bûn. Digot kasêta nû ya Hikmet Cemîl derketiye. Deng dida. Tê sûretekî te yê ciwan li ser bû ê bi cil û bergên kurdî bi şal û şapik bû. Cemedaneke cemedaneke sor bû. Sor bû ne? Xweş bû. Porê min jî dirêj bû. Porê te jî dirêj bû. Niha jî maşallah porê te qîmeta porê xwe baş. Pîr bû lê. Tiştekî din meselen demekê me navê Hikmet Cemîl nebîst. Bi carekê de wenda bûyî. Wala dil Gelek kesan meselen min pirs dikir yanî me ji dûr ve hev nas dikir. Min heta pirs dikir ka Hikmet Cemîl ku derê. Hikmet Cemîl demekê reqemek bû bi rastî di nava hunera Kurdî de. Te munafesa gelek hunermendên mezin dikir di wê demê de yanî ne hindik bû. Û mixabin ew huner ew hunermendên mezin bûn sebeba bi dûrketina min. Tabê hin kesayetin hunermend hebûn, siyasetmedar jî hebûn. Bûn sebeba ku ez bi dûr ketim qedera 13 sal yan 14 sal. 13 sal. Heta bi 98. Piştî 98 a Tabê di wê fetrê de min tiştekî dernexist. Aciz bûyî? Ez gelek aciz bûm. Ji çi aciz bûyî bangê? Ez yanî min xwe kiribû. Ji xwe aciz bûyî yan ji derdorê aciz bûyî? Derdorê min. Yanî wexte ku tu xwe bikê xizmetkarê vê dozê, xizmetkarê vê miletî bi rêvebiriya hin bêjin komele an jî dezgehên hunerî bi vê rengî em hesab bikin û hevalên te hebin, hunermend bin, bi nav û deng bin, werin pêşiya te bibirin. Êca min li gorey dilpaqijbûna xwe min digot ez û wan yek in. Ew jî weke min in. Yanî bi Kurdistanê difikirin, bi ev dijwariya ku li ser miletê me dimeşê difikirin, ev karîsetên ku li ser miletê me derbas dibin difikirin. Êca min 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 bi hesabê tiştekî nedikir ku wellehî komplokê li serê min çêbikin. Bes mixabin çêbû û ez bi dûr ketim û min gelek rojên reş dîtin li Ewropa. Nexweş bûn? Belê. Te derbas kirin ew rojên nexweş? Min derbas kirin lê ema dil bixwîn wexta ku tu di di nîvê jiyana xwe de yanê di ciwaniya xwe de tu bi dûr kevê ev dema ku tu te karîbû te karîbû mucîzata tu çêbikî bi hunerê xwe û te ew ew fetre te bi dûr xistin hiştin heta partiyê kurda bi min re nedin û nestînin. Ne ji ber ku ez nikarim awaza çêbikim lê ez gihiştime merhelekê hêdî ez hêdî hêdî xwe bi dûr dixînim ji hunerê. Îca ez naxwazim tiştan jî çêbikim. Yanî ez hez dikim bidomînim. Dev jê berdî ji hunerê? Dev jê cidî? Ne niha. Kengî? Yanî du salê dî. Na. Ez ê dev jê berdim erê. Ez ez hez dikim bi paqijî dev jê berdim. Lê hîn ne ez kal bim pîr bim gelekî pêşiya te maye. Zû zû kesên me dev ji karên xwe bernadin. Bila bandoreke min hebe. Bila bandoreke min ê musîqî û netewî di demek di ew dem de hebe ku ez hîn heme. Spas. Ez Nebîsin baştir e ez bêjim. Temaşevanên me vê gotina bangîn ya ji Hikmet Cemîl nebîsin baştir e ku piştî du salan dev ji Min çend car biryar da ku ez berdim. Bes min nikarîbû. Lê ez dibînim vê van demên dawî tu bêhtir aktîf bûye, bêhtir çalak bûye. Ê ew jî sebeb şoreşa Rojava ye. Yanî min xizmetê hemî şoreşa kiriye bi sirarê dixwe. Û ez bi xwe ji Rojava me û bi xwe ji Efrîn im û niha welatê min dagirkerî ye. Îca hîn berî ku werê dagirkerin min dît ku ev e erkek li ser min. Pêwîst e ez xizmetê vê şoreşê bikim. Yanî me bi heft sala heftê û em bêjim şeş aktîf me dest pê kir. Demekê em dûr ketin. Dîsa em vegeriyan, ez bi quwet vegeriyam bi strana Qamişlo û min berdewam kir û heta bi niha berdewam e. Lê ema sebebê wê çi ye? Ku min hêvîk dît di sala 2011 ku ez welatê xwe bibînim careke dî. Baştir ez bêjim Hikmet Cemîl ya Bangîn? Walla ez Ji ber ku tu wek Hikmet Cemîl nas Li Rojava Bengîn qebûl nakin û ez jî Hikmet Cemîl qebûl nakim. Bi rastî bêjim Ji ber ku ji ber ku naveke erebî ye. Em zalim. Ji ber wê. Tu dizanî çima me kir Bengîn? Ji ber ku wexta ku min dest pê kiriye navê kurdî qedexe bûn. Belê rast e. Çê nedibû tu têxê ser kasêta. Piştî ez çûm Ewropa îca min leqebê xwe kire Bengîn. Lê bêtir di nava xelkê de tu wek Hikmet Cemîl. Erê bi xwe bi xwe li Rojava qebûl nakin. Hikmet Cemîl Cemîlî jî. Hikmet Cemîl hat Hikmet Cemîl jî. Kuro navê me Bengîn e da. Tiştekî din meselen bêjim Hikmet Cemîl li kê guhdarî dike? Erê. Kurdan, ji Kurdan. Ez aşiqê Arifê Cizîrî bûm. Aşiqê Cemîl Horo me. Cemîl Horo jî dengekî. Şakiro. Yanî eger tu tu dîqet bike ez guhdarî çanda kurdî dikim. Lê ema stayla min bi çanda kurdî ve ne eleqedar e. Dûr e. Tu çûyî Rojava jî piştî çend salan tu vegeriyayî? 34 sal. Piştî 34 salan Bangîn vegeriya Rojavayê Kurdistanê. Gelek e ne? Erê. Xerîbiyê zehmet e Bangîn? Dil bixwîn. Yanê ev 13 sal, 14 sal ye ku ez tê de ji miletê xwe bi dûr ketim, min ji te re got min gelek astengî dîtin. Lê mixabin wexta ku tu vedigerê jî nava tevgerê, tu hîn astengiya bêtir dibînî. Îca niha li gorayê emrê me, li gorayê mêjoyê me yê musîkî niha hinek yanî hurmet û rêya me nagirin yanî. Hurmetê ji bo tarîxê me yê musîkî. Siyasetê te êşandiye? Erê. Di van salên te yên hunerî de? Erê, gerek. Ji ber ku em hunermend in. Te siyaset êşandiye? Partî êşandine? Na. Te neêşandiye? Na. Wan te êşandiye lê te ew neêşandiye? Niha ne ew ew şexsê min neêşandine. Ew ew milet êşandine. Yanê me em her tim em dibêjin bila em dizanin miletê Kurd tu car nebe nabe yek û partiyên Kurdan nabin yek. Lê ema ji hev piçek nêzîk bin. Yanê ev nakokî nebin navber wan. Bangîn zor spas. Em ê çayê xwe, qehwa xwe Em ê vexwin herin cihê pîroz. Em ê biçin Em vê zarokên Kurda biçek bibînin. Hez dikî wan bibînî? Ez zaroka gelek hez dikim. Û bi taybet ê keçikê biçûk. Ew ê porê xwe wilo girê didin gelek xweş dikin. Belê. Em ê niha biçin kampê. Hêvî dikim ev sohbeta me bi Hikmet Cemîl yan jî bi Bangîn re xweş derbas bibe. Em ê herin kampê. Li wê derê jî hez dikim em biçin nava xelkê binêrin ka derdê wan çi ye, êşa wan çi ye. Bêguman li wê derê jî gelek tiştê wan wê hebin. Biçin wan bibînin. Dîtina wan girîng e. Belê. Çi salê çûbûyî Almanya? 80. 80. Yani berî sî 39 sal. 39 sal. Yani nav eger tu ji 80 dest pê bike bûn 40 sal. Tabii eger tu ji 80 dest pê bike dibûn 40 sal. Tu ji sala 1980 ve çûyî Almanya. Evet. Çûyî Berlînê. Erê ez ê tiştek ji te re bêjim. Tu dizanî berî tu tiştek ji min re bêjî ji bo ez ji bîr nekim. Tu di kampan de maye. Min dixwest wê ne ji te re Tu dixwest behsa wê bikî. Yani ev belkî miletê me rewşa wê piçê kina baştir e ji berê. Bes ê me jî me ev dît. Ne. Yani ev kampa Quştepe ye, kampeke me xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Erê ez Çi qas kampê de mayî? Wala nêzîkê du sal. Du sal ha? Erê. Em hemî malbat heşt kes bûn em di odekê de bûn. Heşt kes di odekê Heşt kes di odekê de bûn. Li rewşa van kampan baş e. Dezgehên navdewletî xwedî lê derdikevin û dezgeha xêrxwazî ya Barzanî heye. Li vê derê gelekî ew e yanî. Erê. Gelek dibin alîkar. Dil bi xwîn tê biriya min. Demekê li ser me derbas dibû. Heta cil cilkên me. Wesl wesl didan me. Rast e. Te diçû wesl dida cihekî. Eyo bi cihekî tu ji xwe re kinc te kinc yanî para mara nedidan. Tenê xwarin û wesl ji bo kincan. Tabii dibistan hebûn. Zarok diçûn dibistanan. Bes hema ew jî yanî bin dîtina dewletê. Her kesekî biçe Ewropa weke penaber mecbûr e jiyana kampê bibîne. Niha hîn xirabtir bûye. Ka ev zarokan. Navê te çi? Merhaba. Ehlên. Ehlên ka were vê derê. Berê xwe bide kamîrê. Ha çi qas xweşik ev kişka. Navê te çi ye? Hele were were aha were. Çi ye? Viyan. Viyan. Tu ji ku derê? Ji Dêrikê. Ji Dêrikê? Ji Dêrikê ne Wey ser çava. Ser çavê me. Hûn baş in? Zarokên te ne? Ê te û cîranan in. Emir dirêj bin. Di çîna te bê viyan. Sefê çendanî? Sefê siyanî. Zîrekî di mektebê de. Başî? Di kîjan dersê de pir başî, pir ha? Kurdî. Kurdî? Bravo. Saet çenda ji xew radibê? Jiyatiye. Tu ji min baştir radibî. Berî wî ji xew tu nas dike we hunermendekî me mezin a bangîne navî. Tu berî wî ji xew radibî. Tu heşt û nîv ji xew radibî. Tu çend çend ji xew radibî? Ê min ne. Ne. Ne ne û nîv. Ê baş em bimeşin. Saeta we xweş. Xatirê we. Leyla ya Qasim, Sumbi mazlum.